Ey Bernard! Tu nikarî texmîn bikî? Texmîna çi? Ji bo me serpêhatiyek heye. Tu dixwazî çi bêjî? Temam, ez ji nika di vê malê de diçim sûkê. Ka texmîn bike çi? Em herin lê binêrin, tiştekî pir heyecan e. Hadê em herin û bibînin. Oh, temam. Li vir? Ez meraq dikim ka hundir da çi heye. Li dû min werin, bêdeng bin. Ez kesî nabînim. Kes li malê nîne. Merheba ji we re, kes li vir heye? Em ê li der û dorê binêrin. Hê, ka werin û lê binêrin min peyda kir. Li vir binêrin. Ev erebeyeke mezin e. Li gor min ev dişibe erebeya sîrkê. Ev çi ye? Ev def in. Ev hemû amoretên muzîkê ne. Hey, ev çi ye? Hey, bila yek bê hewara min. Hûn zarokên bê hawa, êdî hûn ji mirinê nikarin birevin. Ha, ew çi dike? Ew awayekî dansa şer e. Ez zen dikim mewdî bûye. Tiştekî ku hûn jê bitirsin tune ye. Şerm nekin, kerem bikin. Çi şaşî heye? Aa, erê, hûn ji Max ditirsin, hûn dibînin? Tiştekî ku hûn jê bitirsin tune ye. Lê binêrin ew rastî nîne. Ew makîne ye? Oh na! Oh, erê, min bi tena serê xwe ew îcad kir. Oh! Ez ê ji we re bêjim ku şeva di jinikeke hatiye bajêr û dibêjin ku leşkerekî makîne yê wê li malê heye. Ew yekê qerase û pir bi lez tevdigere. Ew di şerekî de bi dûvê xwe dikare der û dorê xwe bi hêsanî paqij bike. We fehm kir? Mirov nikare bawer bike. Hûn dizanin? Ez dixwazim biçim û bibînim. Ez jî dixwazim wê bibînim. Erê, Fermandar Raymond ez derî. Çawiş, çîroka te rast e? Erê fermandar, hemû zaroyan ji min re gotin ku me wan dîtiye lê ez ewqas bawer nînim. Ez bawer nakim ku tiştek werê hebe. Hum. Heke bi rastî tiştekî wiha heye ez jî dixwazim vê pêlîstokê bibînim. Ka tu çi dikarî hîn bibî Serpel? Ez ê binêrim ezbenî. Weylo, yekê bê bawer e. Ew zaf xerîb tev digere, mirov nikare bawer bike. Hûn dibînin min ji we re gotibû ku ew balkêş e. Chris jî hinek xerîb e, hûn dizanin? Ew dom dike û dibêje ku Max kurê wê ye. Ez zen dikim ku serê wê hinek tevlîhev e, hûn dizanin? O, erê, hûn dizanin ku hin mirov. Hadê, her kes werin, ji bo we hîn paste hene. Kerem bikin, Lolita û tu Diego. Spas dikim. O-o, binêrin ka kî tê. Ew çi dixwaze? Merheba Sitî Lolîta. Di nêzîk de divê ku ez te dîsa bibînim. Tu ji hatî vir ku makîneyê pêlîstikê bibînî. Him. Ha, ev ew e. Oh! Wek, ah! Ah! Vegere vir, ere vir, tu êrişî karmendekî artêşî dikî ha vegere. Ev çi ye, hûn çima dikin ha? Serpel, Ew tenê pêlîstok e. Hûn dikenin, he? Û tu, tu jî bi min re dikeniyey? Na, ez ji bo wê nakenim. Tu li van deran çi dixwazî, ha? Xwediyê vî makîneya dîn tu yî. Ev rast e. Min bi xwe max çêkiriye. Û çi wî heye, ha? Baş e, fermandar Raymond dixwaze tu îcada te tawîlê bibîne û ev fermanek e. Na, spas. Na spas? Dibe ku tu ji min re îtaatê bikî an tu jî dawiya xwe kêfxweş nebî. Ah, Hurmet, dê ji te re çêtir be ku tu bêemriya wî nekî. Ez zê neyêm, tiştekî ku bi artêşê re bikim tune ye. Ha? Aniha ji mala min derkevin. Oh, Max wan bişopîne. Çaviş Gonzales, vê jinikê bigire, wê bigire! Temam ez benî îtavilê. Bisekine, tiştekî bike Diego. Ez nizanim ka ez çi dikarim bikim. Çawiş, tu nikarî vê meseleyê bi aştî çareser bikî? Ez nizanim ka çawa. Hey Chris, Daha tu meş biseknî wê çêtir be. Tenê tu yê pirsgirêkê xirabtir bikî. Ez ê nekim. Ew! Tu yê berdêla vê bidî. Êrîşkirina karmendekî ha? Jinika lanet tê. Yê te ji bo viya dardekin. Heke tu tevlî min bibî tu yê bê daliqandin. Te fêm kir Serpel? Çi? Qral? Ev jî nabe. Erê, qralê Îspanyayê bi xwe eva hanê daye min. Ha? Te vê ji ku aniye? Mêrê min ji ber xizmetên ku kiribû vê rûmetê ji qralê Îspanyayê bi xwe wergirtiye. Malbata me bi vê hat xelatkirin ku tu ji min bawer nakî here û bi jorên xwe re biaxife û kontrol bike. Divê tu hinek rêzdar bî Serpel. Serpel pir hêrs bûbû. Ez meraq dikim. Çima hêrs bûbû? Divê ku tu pir dûr herî. Xema kê ye? Artêş ji bo mirina kurê min yê yekane berpirsyar e. Çi pê hatiye? Kurê min di perwerdeya leşkerî ya cara duyem de mir. Wî hema hema nikaribû mêlevanî bikira. Lê wan di deryayê de mêlevanî pê dan kirin. Max, tu dixwazî bêjî ku ev pêlîstok rastî ne? Uhum. Min bêriya kurê xwe dikir û min ew çêkir. Ji bo wê jî navî Max e. Aniha ev axaftina nexweş êdî bes e. Ez difikirim ku biçim mitbexê û nek pastê bînim. Hadê zarokno, em herin mitbexê. Hey! Hum. Bi rastî mêrê wê rûmetekî wisa bilind ji qralê Îspanyayê standiye fermandar? Bawerkirina bi vê hinek ji min re zehmet e ez benî. Erê, û wê ji me re serêşî çêkir Serpel, ya baş ew e ku em wê tenê bihêlin. Erê, lê ez benê wê li artêşê heqaret kir û serîdanina ji emran re red kir. Hemû ev e. Here! Çawa dixwazî? Ez lê binêrim, ez pênc qalib sabûn dixwazim. Diego! Merheba! Erê, ez zen dikim ku tu bi timî dan û stendinê dikî. Maria ji min xwest ku ez çend tişt ji bo wê bikirim, lê ez destnivîsa wê nikarim bixwînim. Û hûn bi ku ve diçin? Cihekî bi heyecan e. Em diçine mala Chrisê. Hûn wisa tevdigerin her wekî ku mala wê parka lîstikê ye. Erê Lolita, tu jî diçî wê derê? Helbet, min bihîst ku îcadekî din çêkiriye. Erê, ew cureyeke noqavê ye. Noqavekî? Ew keştiyek e li bin avê diçe. Te got li bin avê? Hadê Diego em herin. Erê, tu jî me re were. Lê gerek e ku ez danûstandinê bikim. Guh nede. Ez bawer im ku Maria ne li bendê ye ku tu yê hema biçî malê wisa nîne Diego. Bi rastî ew keştiya Krîsê di bin avê de diçe. Hı hı. Krîs dibêje ku ev fikir cara pêşîn ji hunermend Leonardo da Vinci hatiye. Ev rast e. Ez nokava xwe li ser bingeha ku dahiyê mezin Leonardo da Vinci bi xwe sewrandiye çêdikim û ev e ew. Wow! Wow! Erê, bi rastî jî ev e. Lê, lê ew carekî çû binî, ew dise derdikeve. Helbet. Dîzayna min bi rastî jî pir ewreng e. Dibe ku li bin okyanûsê pir romantîk be. Ew hemû masiyên rind. Xwezîka ez karibûma biçûma û min bidîta. Ez jî dixwazim bê min wan bibînim. Tu dixwazî bêyî? Oh, erê, ji kerema xwe re. Ez jî dixwazim. Hah, şikir ji Xwedê re hûn hemû îro li vir in. Sibehê ji bo rêwîtiyekê ez ê nokava xwe daxim deryayê û hûn hemû vexwendî ne. Bi rastî tu yê destûrê bidî ku em bên? Qesta te ev bû? Chris, tu bawer î ku ew temam e? Ma tu ji avê ditirsî Diego? Mesele ne ev e. Lê kurê Chrisê di deryayê de mire ji bo wê. Ez dizanim, lê ji bo vê min ev nokav çêkiriye. Û êdî ji bo okyanûsê tiştekî ku bikim tune ye. Ez zen dikim ku ez ê bigihêjime wî, li ku ew bisekine. Aniha zarokno, li ser nokavê hinek karê min hene, kî dixwaze alîkariya min bike? Erê! Bêje ka em çi bikin? Xebat, ha? Bi rastî ez vê neecibînim Lolîta. Tu naxwazî sibehê bêyî keştiyê? Ê îro nexebite sibê jî nikare bê. Hadê em bixebitin. Hadê Diego, tu dixwazî bêyî ne wisa? O, wisa ye. Wow, ew keştiya me dibirqe û ji bo çûyînê amade ye. Oh, karê me jî qediya. Ez kêfxweş bûm. Ji bo xebata we ez wê hemûyan re spas dikim. Ji bo taştê amade bin. Ez ji we dixwazim ku hûn sibê zû li vir bin û em ê derkevin ser deryayê. Hey! Em ê sibê zû hev bibînin. Xatirê te, xatirê te. Te ji bîr kir ku tu alavên malê bînî? Oh, erê, ew hin ji mala Krîsê ne. Çi? Ez li vir hêviya te me û piştî roj diçe awa bêyî bi alavan vedigerî. Çi ye te heye Diego min re bêje? Hı? Oh, ew Maria tu dibînî? Îzah neke Diego, tenê here û bîne. Lê ji bo çi ez ê niha biçim Maria? Ez ê sibê diçim û tînim. Aniha here. Herê, aniha! Oh, temam. Piştî şîvê ez herim û bînim. Lê ku Chris razayî be, ez ê naxwazim wê hişyar bikim. Ha? Chris, tu li wir î? Merheba! Xerîb e, ez zan dikim ku min tiştek bihîst. Oo, em ê bi vî çi bikin Serpel? Tu ji min re Serpel nebêje tu bêmêjî. Ez zaf xemgîn im ez benî. Divê ku em vî jî serê guhê xwe bavêjin. Hadê zû bikin, pir zemanê me tune. Temam ez benî. Ya. Wî bavêjin vira. Ev dê wî ji bo demekî bêdeng bihêle. Roj baş. Roj baş Bernard. Te Diego nedîtiye ne wisa Bernard? Min ew nedîtiye. Te nedîtiye? Dibe ku wî xwe veşartibe. Ew duh wisa dixuya ku nedixwast ku bi nuqavê biçe. Ev rast e. Ew ji zehmetiyan ditirse hûn dizanin lê ez natirsim. Oh Diego! Çi qewimiye? Diego xwe veşartiye û ew ditirse bi noqa wê re here. Oh ev nabe. Lê belê min jê re gotibû netirse. Baş e, her kes wek tirsonek gazî Diego dike. Û ev bi rastî teral e. Belkî. Baş e ku wisa ye. Em jî mecbûr in bê wî herin. Hûn amade nin? Erê. Em herin Bernard. Bernard! Lolita! Bernard! Ez di tenê de asêma me! Bernard! Were were min! Na, ez zehf dereng mam. Ê baş e, tu îro li peravê çi bikî Serpel? Ez ê bêhna xwe bidim. Îro rojekî pir xweş e. Dibe ku em jî tiştekî balkêşî bibînin. Balkêş? Ha, oo. Ev çi ye? Qayikek e. Erdal, ev dê poşman bibe ku ez biçûk xistim. Ha? Ez tenê bi deng difikirim çawiş. Binêre Max tê. Helbet tê. Ez nikarim li cihekî din bihêlim ne wisa? Ve qayiqeke balkêş e. Difikirim ku diçe bina bibe. Wisa tê zenkirin. Çi? Baş e, em herin. Wê got ku divê qeyik bina be. Ez dibêjim ku qeyik tiştekî xerîb e. Bila oxir be jê re. Na! Bisekinin! Aa! Wê qayixê bisekinîn! Sitîlorîta ez dibêjim bisekinin! Guhdarî bikin! Gabriel tiştekî qîr dike. Ew çi dibêje? Oh, guh nedê. Ew tenê tê ku ji me re dîsa problem çêke. Ev qas mîrovekî ne qenc e. Hadê em dakevin. Divê ana em biçin Em ana hazir in. We ez bihîstim ez dixwazim ku ev qayix wegere bê vir. Çi ye Serpel? Min got ku qayixê vegerînin, niha guh bidin min. Oh, qayik! Oh! Qayik diçe bin avê. Oh, nuwaze ye. Û ew qas zêde masî. Dinyayeke din ha? Ew qas aram û bêdeng e. Em li vir heta hetayê bisekinin, ne wisa? Kes wê tiştê mezin dibîne? Oh, Max, ez ji bo nêzîkî te bim û ez te hês bikim li vir im. Min bibexşînin, divê ku ez ew qas hestiyar nebim. Niha dema em hilkişin jorê. Çi? Ji xwe em nû hatibûn? Hewa diqede. Heke em zêdetir li vir bisekinin, xorto, tu naxwazî bênefes bimînî ne wisa? O! Na, ew hereket nake, asê bûye. Meraq nekin, ez ê we ji vir derxim. Ez ê deriyê acîl vekim û em ê mêlevaniyê bikin û derkevin. Lê belê em di binî de ne. Pir kûr nîne, hûn ê baş bin, hûn di ewleyiyê de ne. Niha em ê yek bi yek mêlevanî bikin û derkevine rûyê avê. Lê ez ditirsim. Ez ê alîkariya te bikim Nikîta, meraq neke. Werin li vir binêrin. Ez semasî me. Oh, Chris! Meraq nekin, dê Max wan bi dûr bike. Lez bikin em wî bavêjin derve. Ez ê niha saz bikim. Bi rastî Max dikare vê bike? Helbet ew dikare. Ew ê bi dû samasiyan bikeve. Maxê min, vê bike, şansê bi tenê tu yî. Oh, Max! Wan ha wê kurê xwe yê din jî winda kir. Erê. Zû bikin, berî ku noqav zêdetir dakeve. Hey tu! Sitî Lolîta tu li ku yî? Ew tam li pişt min bû. Baldar bin! Oh na! Wow, semasî! Max! Serpel divê ku em tiştekî bikin. Qayixê nehejîne, bê mêjî bisekine. Zoro! Zoro! Tu aniha dawleyê dê Sitî Lolîta? Zorro! Zorro! Te wan rizgar kir. Oh, spas dikim Zoro. Serpel Gabriel? Ew tu bûyî ku te li noqavê sabotaj dikir ne wisa? Çi? Te van jin û zarokan avêt xeterê Serpel Gabriel. Tu nikarî vî înkar bikî. Loma min tu bi çavên xwe dîtî. Ev çi ye tu dibêjî û tu yekê derwkar î? Û aniha dema vê ye ku tu berdêla vê bidî. Ew zilamekî mezin e. Erê. Min biryara xwe da. Ez ê zarokekî mekanîk çêkim. Hewar, alîkarî, werin hewara min! Çawiş! Çawiş Gonzales!